Ev tîmên tenduristiya bajarê Diyarbekirê li şopa tûşbûyên koronayê digerin. Ev tîma filyasyonê ye. Ango ev tîm, kesên ku temasa wan bi nexweşên koronayê re çêbûne destnîşan dikin. Bi pergala filyasyonê, pêşiya belavbûna vîrusa koronayê tê girtin. Cîgirê Serokê Tenduristiya Gel ya Diyarbekirê Bijîşk Serkan Bütün serperestiya tîma filyasyonê dike û dibêje, li Diyarbekirê 125 tîmên wan hene û ji bo destnîşankirina temasan dixebitin. Filyasyon bir hastalık ile ilgili sahada yapılan aslında çalışmaların tamamına deniyor. Ji bo pêşîlêgirtina nexweşiya koronayê xebatên filyasyonê gelekî giring in. Ji ber ku ev nexweşî bi temasê belav dibe. Em li qeydên nexweşên ku wezaretê tomar kirine digerin û li derdora wan kesên nexweş dest bi tedbîran dikin. Heger rewşeke balkêş hebe em testa wan kesan jî dikin. Ji bo hemû xebatên ku li qadê derbarê nexweşiyekê de tê kirin, filyasyon tê gotin. Bi vê pergalê, sedema nexweşiyan tê destnîşan kirin û temasên nexweşan tên dîtin û rêbaza dermankirinê tê amade kirin. Bijîşk Veysel jî dibêje, armanca wan ew e ku welatiyên ku temasa wan bi nexweşên koronayê re çêbûne, îzole bikin û pêşiya nexweşiyê bigirin. Bizim yaptığımız filyasyondaki asıl amacımız Li gorî lêkolînên me nexweşekî koronayê herî kêm bi 15 kesan û herî zêde jî bi 6 kesan re temas dike. Em jî wan kesan li malê wan îzole dikin û em dinêrin ka nîşaneyên nexweşiyê li ser wan jî hene an tunene. Heger rewşeke gumanbar hebe, em 14 roj dişopînin û piştgirînên wan dikin. Bi vê pergalê mekariye em baştir pêşiya belavbûna vîrusê bigirin. Wezareta Tenduristiyê bi pergaleke taybet, kesên ku tûşê koronayê bûne tomar dike û ev tîmên filyasyonê jî li ser derdora wî kesê ku nexweş pê re temas kiriye lêkolînê dike û tedbîrên parastina tenduristiyê dikirin. Li Diyarbekirê 205 bijîşk û hemşîre û deronînas û xebatkarên beşên civakî û tenduristiyê di nav tîmên filyasyonê de cih dikirin. Hesen Kösen, Kurdistan 24, Diyarbekir.